Aramî û ewlehiya herêmên me, aramî û ewlehiya civakê, hêzên tarî, hêzên teror, hêzên dagirker ê dixwazin ku îrade, vîna vê civakê bişkînin. Her tim hêzên me soza wê dabûn û li ser wê sozê bi rihekî fedekarî, bi rihekî ku êdî bê sekin, bê westandin li beramberî hemû êrîş û hewldanan bi seknekî bi romat, bi seknekî Êdî ku evane ji gelê me re diyar kirin ku em fedaiyê vî gelî ne, em fedaiyê vê civakê ne, heta ev civaka me bigihê azadî, heta jiyanekî wekhev û demokrat, em fedaiyê vî gelî ne. Soza ku hêzên me ji bo î civakê dabû, Ê heta wekî roja îro ev soza me hêzê xwe me bi vê nas kiriye. Asayîşa xwe me bi vê nas kiriye. Bi fedekarî, bi sekin me bi vê nas kiriye û her tim di hemû çalakiyan de, di hemû hemleyan de. Pîroz be Newroza te bi xêr be. Silav silav. Di hemû ewlehiya de di cebhê şer de mil bi mil milê we li milê şervana yê. Ez spasiya we dikim, ez ji we re dibêjim qewet xweş bê. Xwedê quwetê bide we û ji hemû mafê xwe yê jiyanê di şahiya de, di hemû minaseba de mehrûm in. Sîlahê we li milê we yê parastina vî miletî dikin, parastina hemû saziya dikin, parastina hemû Zarok û yextiyarê me dike. Bi ruh, bi dem, Nefîk Ocalan! Bi ruh, bi dem, Nefîk Ocalan! Ser û dûrê berê me, bijî bijî apê me. Bijî bijî apê me. Çav û dengê gelê me. Saxem mamire. Ava.